گوندê Tilcîcan gundekî Kurdiyê parêzgeha Helebê devera Ezazê melbenda Exterîn ji êla dîdan in. Pişteciyê wê nêzî 1300 kesî ne û panava gund jî 1100 hektar e. Dûrî Helebê yê ji hêla bakur 22 kilometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 3.1 kilometr û dûrî Exterînê ji hêla başûr 10 kilometr. Mervantiya wan gundê Tehanê re heye. Gund xwe navdar e çandiniya genmê avî û bejî û ceh û nîsk û kemûn û baqil û nok darê zeytûna jî çînin û rezêtirî jî li cem wan hene, hejîr jî û hinar. Devernê di gundê ji xwe kevirîne ji ber vî hawî kevirê av lêkirinê jê derdixin û taybet kevir jî rengî wî spî ye. Girek pir mezin di gundê heye gava gobaran tê û herî diherike pûlika dibînin. Ev pûlik tê gotin ku vedgere dema Bîzantî û Romaniya û gir bi xwe mawê wî yan salê wî tê vedgere 11,000 sal. Ev li gorî kê dibêje komîta zanyarên Ewropî hatin vî gundî sala 1900 û nod û dudod wek wan gotî. Ew jî işkence pir dîtiye di vê krîza Sûrî de çi di navbera rejîm opozisyonê de û çi di navbera opozisyonê û Daeş de û taybet piştî kontrola Daeş gund re sala 2014 de girtin kirin ji van neşteciyê gund kuştin jî kirin û ergomentê wê ya hiceta wê çi bû? Çi di daber wê xwe digot Kurd gawirin. Ji ber vê yekî neşteciyê gund koçber bûn bi giştî ji gund derketin taybet piştî pevçûna di navbera Cebhetil Ekrad û Daeş de. Çûn bi ku de çûn bi hêla Cizîrê de Minbic, Helebê û gundên Tehanê û Coba û hin ji wan jî derketin Ewropa. Ta roja îro ev gund vala ye kes tê tinî. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.